Tu derheq ciwanê me yên Kurdan de çi difikirî? Min jî ev difikirî Rastî pirsa te gelekî zehmet e. Gelekî gelekî zehmet e. Yanî tevlî ku ez ê nikaribim baş derbarê vê meseleyê de bipeyivim jî. Dîsa dixwazim çend tiştî bibêjim. Yanî berê dema ku min got berê û pê ve divê êdî em bi guman li pêşeroja xwe binêrin. Berê em li ser wêjeyê dipeyivîn, li ser siyasetê dipeyivîn, li ser pirsgirêkên welat dipeyivîn, li ser pirsgirêkên cîhanê dipeyivîn. Me serê xwe li ser diêşand, me gelekî diêşand. Gotin a kêm û baş nayê bîra min, lê divê tu çiqasî xwe ji derdora xwe diparêzî biparêze, xem nake taliya talî tu ji deh kesî yekî. Taliya talî.